Her du serokên Tirkî û Rûsî wê di civîna xwe ya bê de ku wê li Stenbola Tirkî were lidarxistin, hejmarek babetên giring yên taybet bi Rojhilata Navîn û Sûriyê guftûgo bikin, bi taybet mijara Komîta Destûrî ya Sûrî. Medyayên Tirkî ragihandin ku duşemba bê wê civînek di navbera Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û hevşanê xwe yê Rûsiyê Vladimir Putin bi boneya bidawîhatina beşê deryayî yê veguhestina gaza Rûsî ji bo Tirkiyê wê were lidarxistin. Li gorî çavdêran wê gelek mijar di vê civînê de werin guftûgokirin bi taybet mijarên girêdayî rewşa Sûriyê û pêşhateyên dawî bi taybet birêveçûna pêkanîna Komîta Destûrî Sûrî, bi taybet ku her du welat negihiştine rêkeftinekê derbarê pêkanîna vê Komîta Destûrî tevî civîna wan ya dawî li Enqera beriya çend rojan. Rûsya û Tirkiye ta niha li ser lîsteya siyem ya taybet bi rêxistinên civaka sivîl li hev nekirine ku biryar hatiye standin ku sê lîste werin vexwendin ji bo civîna Komîta Destûrî, yek ji opozisyona Sûriyê û yek jî ji rejîma Sûriyê û ya sisiyan taybet e bi rêxistinên civaka sivîl yên Sûrî. Lê ta niha welatên gerentîdar li ser dabeşkirina navên rêxistinên civaka sivîl li hev nekirine. Ku biryare her sî lîste karên xwe li Cinêfê dest pê bikin li gorî encamên Kongreyê Diyaloga Sûrî yê ku li Sûçî hat lidarxistin di dawiya çileya borî de.